Zarokê du salî heta gehîte yet mezin و çendîn cihêt diyariyêt evêt game video, restoran, cihêt werzişê. Teqrîben şên bêjên komalgeheka timam e ya mutekamil e nahiya werzişî ji çi werzişê avê bin çi werzişê ditir. Teqrîben nêzîkî 52 ser nêzîkî 52 hezar metra hatiye avakirin. Pitir ji 12 milyon dolara lê hatiye serf kirin و tabii ev proje qabilê hindê jî pitir gorankarî bi ser de bihên û dîv pêwîstiyê yanî pitir berev pêş ve bibe. Em destxweşiyê û pîrozbayê li Xwedanê dikeyin, daxwaza serkeftinê bû dixwazîn. Piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bo hemî va weberhênera radigehînîn ku bi çêkirina va cure proja hem cihekê saxlem û sergermbûna gencê me bondê xwe tiştekê saxlem ve mijîlke hîn dizanin jî yanî devera me devereka germ e, germayeka zêde me ya hey. Her hindê ev cure proja dê şêd bîte cihek bû rakêşana gencên me bo hindê bişên demekê xweş û saxlem tê de bûrîn û her wesa şêd bibîte cihek bû rakêşana geştiyara jî. Ve insan wextê geştiyarek tê ne mesele tenê bû şûlekê ew geştiyar bîte sebebê bû janawa aboriya bajêrekê yan jî deverekê pişklekê giştî. Em careka dî pîrozbayê li Xwedanê Aqualand dikeyin. Daxwaza serkeftinê bû dixwazîn û daxwaza pêşveçûnê bû devera me û parêzgeha me û bajêrê me dixwazîn. Tabii ev proje jî li qeza Sêmêlê ye. Elbette li qeza Sêmêlê yanî nama beyna bajêrê Duhok û Sêmêlê de hatiye çêkirin. Her du bajêr şên mifay jê werbigirin. Bes wekû proje dikevîte ser erdê Sêmêlê و gehiştina wê jî zor apsanahiye. Piştî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev sala da ev du saydî ev 60 metriyê dinî çêkirî gehîte vê melevangehê jî vî cihî jî.